Xelekekî nû ji bernama Jiyana Dayikê ev dem û her kêliyên we bi kêf û xweşî were derbaskirin. Ji xwe di xeleka me ya nû de jî em bûne mêvanê gundê Ferhiya Cemaldîna. Bi hêviya hûn demekî xweş jî bi me re biqedînin. Bêguman em li gel dayika xwe jî rûniştîne bi hev re em nas bikin dayika me ji kwî derê ye, navê wê çi ye û çi di jiyana xwe de jî derbas kiriye. Dema te xweş bî yadê. Merheba ji te re. Çawa yî roja te çi ye? Ehla û sehla ser çavê min. Yadê ka em te nas bikin navê te, tu keça kê yî? Ez keça Hecî Hiseynê Hemê me. Serçava. Ez Henîfa me. Serçava Yadê Henîfa. Yadê niha ji min behsa jiyana xwe bik. Jiyana te li ku derê bû destpêkê, destpêka ku tu ji dayik bûyî? Em berê li Şêxawiya bû. Belê. Şêxawiya em cem çîka bûnê Şemera bû. Em cem Şemera bû. Belê. Îca Şemera te'del bavê min dikir. Digot zê te ji vir barkirin bidim û ji wê derher û wilo te'del me dikir. Ê çima ev yek kehanê dikirin wê demê ya dî? Wê çaxê wê çaxê qîmetê kurmanca tune bû. Eh qîmetê wan tune bû û zilm û zor li kurmanca dikir. Herê bi Xwedê uca pezê me derdiket dihat li birê min dixist digot hineka derew merew dikir digot pezê xwe berra genim dide. Oya eh bi Xwedê rabûm bavê min got keçikê min jî hene wê derê got bi Xwedê ez ê ez ê ji vir bar kirim bidim. Bi Xwedê rabû ji wê der me bar kir em çûn şe em çûn beled Hesekê. Belê. Em çûn Hesekê û Xwedê Teala nesîb kir ez hatim vê malê. Belê. Ya dê niha ji min behsa ciwantiya xwe bik li Hesekê tu keçek çawa bû? Meselen te çi di heyata xwe derbas kir dema hûn li Hesekê bûn? Heyata me di Hesekê de xweş bû heyata me. Em nuh dihatin wek we cahil bûn. Belê. Û heyata kulu xweş bû. Mala bavê min traktorê wan hebû, siyarê wan hebû, derasê wan hebû. Elhemdulillah halê wan xweş bû. Wallah ez radibûm û digot xweş zêra. Dinişte zêra. Dema tu keç bû ne wilo? He wexta ez keç bûm. Xwedê hila li vir bû, hila li vê derê bû, şehkê zêr li vir bû, mistiyê tişe zêr bû. Halê me xweş bû elhemdulillah. Belê. Ez hatim vê malê jî elhemdulillah ew jî halê wan xweş bû, pezê wan hebû. Heyata xweş bû elhemdulillah. Wê çaxê. Wesî ca wê çaxê cercere bû, pûş bû, ka bû a. Yanî dema tu keç bû te ev kar giş kiriye. Na min cem bavê xwe nedikir. E. Ez hatim vê malê te wehîd bû kesî wan tune bû ya ev kar dikir helalê xwe dikir. Erê Xwedê. Yanî tu çend salî bû dema tu zewicî û tu hat vê dera hanê? Xwedê 17 18 salî bû. Belê. Dîsa jî tu biçûk bû. Temenê te yanî ne ewqasî ku ez bêjim yek êdî bizewic û zaroka bîn û mal veke. Ez çûm hecê jî elhemdullah. Belê. Ez çûm hecê ca wexta min çû ewraqê xwe çê dikir li çîkê li serê kaniyê. Digot wela xala digot wecek Îca êm te dît wexta kin hewî çêbûn û çîk çêbûn. Zilamê min wê çaxê min emrê min 50 sal danî. Û tu bi temenê xwe tu biçûk bû. Temenê xwe biçûk bû. Wecihê te şiklek û temen jî şiklek bû. Îca got wela xala got wecihê te biçûk xuyayî, tu zarok xuyayî. Emrê te xwe mezin. Ê min got zilamê min zilamê mezin bû hat ser hewiyê. Yani zilamê te mezin bû tu hat ser hewiyê. Ez hatim ser hewiyê. Belê. Îcarê îcar digo digo na tu ne li gor emrê xwe û û çîka xwe yî tu cahil xuyayî erê Xwedê. Em çûn hecê jî şikir ji Xwedê re ez û lawikê xwe çûn. Wê demê tu çend salî bû dema tu çû hecê? Wexta Nêzîk bû dûr çûm bû? hecê berî vî şerê wî çûm. Berî vî şerê gi wilo ez me çêbû. Belê. A. Elhemdullah şikir Xwedê me heca xwe jî kir. Belê. Niha dest bike ji min behsa karê xwe bik li vê dera hanê te çi kar dikir herî bêtir tu û em bêjin ya bo bi hev re. Wî me her kar dikir. Kar pir bû kar pir bû. Belê. Xala berê ji wir neke. Ka ji min qal bik karê we çi bû tu kê herî bêtir we kar dikir we ji bo çi kar dikir? Me ji bo pezê xwe kar dikir. Pezê me hebû, me ji bo wî me kar dikir, me kar da, me çîk dikir, me ev teebîn teeb pir bû wela. Te pezê xwe çawa xwedî kir? Te çawa wan mezin dikir? Miqatebûnekî çawa ji wan lazim bû? Li wan miqate bûm xwedî. Xwedê wekî ku ber zanê de ba çû min zeyna min çû min çîk dikir, min çû şîr dayê, min çû xwedî dikir erê wela. Yadî niha ez bêjim meselen te ji şîrê wan te çû çi çêdikir? Niha kît penêrê te, mastê te, tiştê te ji malê bû. Mast hebû, penêr hebû, giş hebû. Belê. Xwedê li ser bi 15 cî dew dikila nîvê şevê radibûm bi rohilat re a talî xelas kir. Maşallah beroşek min awil ew her girkek rûnê her awa dikila bi meşkê. Hema şeveq lê dixist min meşk min dewê xwe disekinan min mêja xwe dikir. Min mêja xwe dikir min dest bi dewê xwe kir. Erê ya wallah min teebê la. Min behsa meşkê bik hûn çawa li ser wê çê dikin? Meşkê Niha min bi xwe bi çavê xwe nedîtiye ez nizanim. Xernûbê bi reha xernûbê bi didî ew xernûb hey rehê wê awilo qalind in. Îja me tevşo çîk me lê dixist me dişkenan. Oca ew ew qalkê ser wê me dikeland û ceft jêr digotin ceft. Û ew me tev dikeland û yarê xwe me paqij dikir, me diediland, me çîk dikir. Û oca me dixistê, me dixistê dibû weqtkê çix. Wax wa wa muhur muhurkî xweşik çêdibû meşka min. Xwedê rehma Xwedê lê bi Siltan dixwar digo ya maşallah. Digo min meşk wek meşka te paqij û wilo şor û çi xweş de tama yar ê hinek çê dikin ê lê lê nem qate ne. Hilma eyara jê tê, hilma çikê jê tê. Wallah maşallah. Û Hec Siltan ava li vê vê bîrkê li vê derayê. Digo rehma Xwedê. Daha li vê dera mêvandarî ya çawa? Na na derase bû me gelmê xwe çinî. Erê. Erê xwe. Belê. Digo maşallah. Niha ez bêjim taybet meselen di nava kar de herî bêtir tu kê hûn pê eleqdar diman? Tu kê herî bêtir we kar dikir û we çê dikir? Xwedê êm ez û hewya xwe kê ku em ji hev başqe bû. Em kar dikir keçikê min zarok. Belê. Herê xwedê keçikê min zarok. Zarokê te jî meselen alîkariya te nedikirin wê dema hanê ya biçûk bûn gelekî ne ê kar. Wê çaxê zarokê min zarok bûn ê kar kar dikirin ê dijî xwendinê bûn. Na elhemdullah vekir qediya çû. Yanî niha ez bêjim bexçeyê te jî tune bû di hewşa te de. Xwe çaxê me me ana me bîr kolayî la me. Belê. Me bexçe ji ku dixwar etar. Ma wê dera hanê wê çaxê tune bû bexçe wan. Berê etarek hebû ji wî yanî dihat. Ji mertanî me dikir. Yanî we bi xwe li mala xwe çê nedikir. Be ji wir dihat we dikirî. A na wê çaxê bîr tune bûn. Û ne bîrê sethî hebûn. Bîrê sethî heşa bi qantir û ker me dewla derdixist. Ji her dewlek awa bû wela me em dimirin pişta me dişikest. Yadê tu nediçû bêriyê jî? Na bêriya erdê me li vir bû li vir bû. Hûn li vê dera hanê herî bêriyê. Berê em diçûn bêriyê wexta xezûrê min rehma Xwedê li miriya bi lê be em diçûn çayê Ebdilezîzê bêriyê. Tu kê herî bêtir hûn diçûn meselen hûn çima diçûn? Hûn çend ro diman? Meha diman. Xeswa min bû, xezûrê min bû, zilamê min bû, zilamê min reîsê me çû rehmetê. Belê. Erê Xwedê la rehma Xwedê li miriya gişa. Ya dê ca niha meselen ez bêjim dema we ev kar dikir te zarokê xwe li ku derê dihişt? Niha zarokê te bir pir biçûk bû ne wilo? Na wexta ke em nehatin em çûn beriyê jê pê zarokê me çê bû em nema çûn. Yanî berê wê tu diçû. E berê em diçûn. Na zarokê min çê bû em nema çûn. Zarokê te çêbûn te nema ew karê xwe kir bes te pezê xwe wan xwedî dikir. E me pezê xwe xwedî dikir erê bi xwedî. Belê. Yadî niha te penêrê xwe çawa çêdikir? Penêrê xwe me heyvan davêtê dermanî wî û me derman davêtê di meya û ca me parzûnê xwe çêdikir. Parzûnê xwe hewlo sê kuçik çêdikir û kevgîrê awa tê da dikir, çûçikeke hewlo mezin bû, her yek me du çûçik dixistî, ca maşallah ê miya wilo wek wek kerpîç. Belê. Xwedê û me ha belkî ne deh qalim me çêdikir da ser sifrê û me difirot. Wê çaxê dibirin wexta em li wir bûn dibirin dêrê. Belê. Dibirin dêrê difirotin. Xwedê lawo. Xweş bû çêtir ji wî şerê niha. Niha. Ê niha meselen tu dibêjî dema berê xweş bû ya ana xweş e? Dema berê xweş bû. Belê. Ma tu her bû tu bişo. Kar dikir, tu teebî, bes xweş bû. Te serê xwe datanî tu ji xwe têra diket bê kul û bê xem. Belê. Ana bi Xwedê merek gişt di kul û keder hate. Ê wa zarokê min gişt çûn Elmanya derketê. Xaniyê wî ya wayî, xaniyê wî ya wayî, xaniyê wî ya wayî. Şikir ji Xwedê re. Belê. Ê ka ez çi bikim? Zarokê min gişt çû. Was kwîr bû, was kerî mir çêbû. Kiş qehra Xwedê Teala. Jî xwe neqeherîn vat va lawkê te li cem te ye. Elhamdulillah. Xaniyê Xwedê yî Giş çûn lawkê min tenê mayî hew. Xwedê law kul û keder pir heyat bê bes. Belê. Em nakevin derd û kula em em nakevin nav de. Em ê qala tiştê xweşiyê bikin. Niha mesela niyadê ez pirsekê bikim. Xweş bû ana nexweş. Dawetê wê berê çawa bû? Dawetê me û dawetê me cîhaz bû. Digotin heft meh heft roj diman bûbûn êşte Na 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 na. Heft roj sê çar roj. Min nedî heft bû kêm bû şikir ji Xwedê re me wek îro êvarî me lê dixist heya saet deh ne ma. Ê bûkê te bes daweta te çilo bû? Bûkê te te dî ê anan ana giş rojek bû. Daweta min çi bû law daweta min dîna min. Dîlan hebû tu nebû. Dîlan Dîlana çi halê çi eba şîfom ser serê min nebû yek ser serweciyê min nebû taksî kêm anî li devê derî danî. Belkî te ya bo nedîtibû jî. Na kes berê Ne wî berê de berê dîtibû. berê me hevdû dîtibû. Dî dema berê hin dayikê me hebûn feqîra wî nedidîtin lê yanî beriya dawetê yan di roja dawetê de Ser wê wan xetandiye. Erê erê. Neh zavê xwe didîtin. Him yek ser çavê me bû a bû. Belê. Hema dît û nedît û. Bes xweş bû ne xweşiyekî wê hebû yanî dema. Erê la erê wala xweş. Niha ji min behsa cil û bergê xwe bik. Va heyana tu ew hûçikê xwe li xwe dike. Erê hûçikên pirê. Çekên pirtir tune yî. Ew her dirim sûkê her dirim sûkê ez wê Silêman ew ya dilê min cihê çawa bikim. Belê. Erê Xwedê yê ku bûkê min ji mir tîne qîzê min ji mir tîne. Niha bi xwe te yadê te tiştekî ser destê xwe çênekiriye karê desta. Yani ez bêjim dirûtin bi, tentene bi, neqiş bi. Na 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 wana çênedikir. Na wala. Te çê nedikir? Na. Encax ma karê dinyê bikiraya. Belê ya dê niha dawî de jî ez dixwazim pirsekî din jî bikim. Ev deqê li ser wê te çi ji bo çi ye? Çi zam ya dê berê cahil bû xelkê giş li xwe dikir. Digotin hûn pê xweşik dibin. Erê bi Xwedê la. Min li vir kir, li vir dikir, li vir dikir xwe em emîna tew nexşin li vir kirin awa. Li gorî raya te xweşik bû, baş bû, ne baş bû çawa ye? Me digot xweşik. Wê çaxê. Erê wê çaxê. Xizêma me di vir de bû. Xizêma te jî hebû. Û erên di vir de bû. Erê. Ca te zêr li xwe dikir. Ne wilo? Baznê zêr ê erebî a ji vir heya vir. Belê. Ê pahn Û gulîşk destê min sê gulîşk her destek du gulîşk tê. Belê. Zêrên pirtir tune û giş firot. Te giş da ser zarokê xwe. Erê Quran. Heya do pêr bi Quran ferek bado kêm hebû. Erê. 44 gram, 5 gram û 40. Ez xwe xanîk li Hesekê kir. İnşallah tu rojek roja wê vegere. Tê kêfxweşiya wan jî bibîne. Ma zêr giş ji bo çi ya dê? Ji bo zarokê me ye û ji bo xaniyê me ye û ji bo milkê me ye. Tu bike neke dawiya dawî jî tiştek e. Tu pê dikî ne tu difiroş û tu davêjî ya tiştekî pê bê. Ez xwe pê kirî û ana kewan em tam heyata xwe pê dî. Abinî de ne wala çar sêl ji ser me re goya dê kî me goya bo hema were abinî. Erê rast e. Xwedê. Me got hema em herin elhemdullah em herin rûnên di xanîkê xwe de. Ne ser çavê kesî ne bi kes bê oy ne bi kes bê. Saeta te xweş be. Em kêfxweş bûn bi dîtina te. Stara Xwedê li we be Rabbî Xwedê we bisterîne Rabbî heft star li we be. Saet xweş be. Dayikên hêja û delal kesên di van keliyan de li me temaşe dike, li gel dayika me jî xeleka me evê heftiya hanê bi dawî dibe, niha jî ji bo yo em dibêjin hûn her şa dibin.